Li ber dergehê Berlînê yê dîrokî Brandenburger Tor, Kurdên her çar parçeyan ji bo vejandina bîranîna 27 saliya komkujiya Helepçeyê kom bûn. Nûnertiya Herêma Kurdistanê û Balyozxaneya Iraqê li gel piraniya partî û rêxistinên siyasî, komeleyên rewşenbîrî û civakî yên Kurdan li Berlînê bi hev re doza venasîna vê komkujiyê weke jenosayd kirin. بێگومان لە ساڵانی ڕابردووە ئەو پرۆژەیە هەبوو کە داوا کراوە چەند جارێک لە حکوومەتی ئەڵمانیا کە کارەساتی هەڵەبجە وەکو جینۆسایدێک بناسێنرێت و بەڕاستی ئەو شەریکاتانەی کە لە کاتی خۆیان یارمەتی سەدامیان دانەوە و بۆ دروستکردنی چەکی کیمیاوی و لێدانی میللەتەکەمان کە بەڕاستی بە دادگا بدرێن. Li gorî nêrîna Komkarê Komara Îslamê yek ji bermayiyên rejîmên diktator e û heman kesên ku doh şerê Kurdan dikirin îro jî dikin. Îro jî bermahiyên Saddam û piştgiriyê wan wekî DAIŞ êrîş tînin ser Kurdistanê, ser hêzên Kurda, ser Pêşmerge. Pêwîstekî her hefleyek de, her şahiyek de, her şînê de Kurd nîşan bidin kî ew netewe ne. Helepçe jî dibe sedemekî îro kî em hatine û tund û tûjiya xwe nîşanê dijminê xwe didin. Ji aliyekî din ve Navenda Yasa doza yekîtî û yekrêziya Kurdan kir da ku peyama wan bi yek dengî bigihe seranserî cîhanê. Dijminê me pir bûne mixabin hem ji alî DAIŞ de hem ji alî van rejîmê diktator de ku em nebin yek, em pişta hevdu negirin, em nikarin tiştekî bikin û em dixwazin namakê bigihînin hemû cîhanê ku tiştin wiha dîsa komkujî bi kîmayî bi ne bi kîmayî bi tiştê wiha bi serê tu miletî de neyê û bi taybetî miletê Kurd em bi hêvî in ku em van peyama û van nama bigihînin. Hêjayî gotinê ye ku di roja bîranîna komkujiya Helepçeyê de bi çekên kîmawî rejîma Esed mîna ya Seddam bi gaza klorê welatiyên bajarokê Sermînê li gundewarê Idlibê li Sûriyê barand û di encamê de Helepçeyeke nû bi serê gelê Sûrî de hat. Salane Kurd bîranînên xwe yên xemgîn bi bîr tînin. Lê di îsal de di heman demê de ew kesên ku şerên Kurda dikirin dîsa jî niha di vê demê de bi tundî şerê Kurdan dikin. Lê Yekîtiya Kurdan teqez dike û di rojek wisa de ku ew ê ji her şerî re amade bin. Meksê Mîsa Orient News, Berlîn.